سلااو ڕۆژ باش هەواڵنەوە پشتی حەلەبێ ئەم هێژی بە تراڤمایە خۆ ڕە ڕووبڕوونە نەخۆشیên derûnî ku di me de peyda bûne wê zû bi zû dernekevin. Encamên ku Helebê bi xwe re derxistin holê hene. Yek ji wan encaman perçebûna mutlaq ya Sûriyeyê par nepêrar bila çêbibe. Yek ji encamên din Kurd bi temamî ji civaka Ereb dûr dikevin. Bi taybetî civaka Ereb ku piştgiriyekê vekirî didin Rêveberiya Colanî û wan çeteyên li Şamê. Em êdî dikarin bawekî vekirî jî re bibêjin artêşa Sûriyê. Êdî japnekê em ji wan re bêjin çete ji ber ku artêşa Sûriyê bi xwe bi karakterê xwe çete ye, bi karakterê xwe terorîst e. Artêşa Sûriyê kirinên li Helebê girt ser xwe. Qebûl kir. Got mekiriye. Ê ku ev komkujî pêk anîne endamê me ne, ji ber vê yekê ji vir û pê ve jî em ji wan re bêjin artêşa Sûriyê. Ne ew çeteyên dewleta Tirkiye ne, ne çeteyên dewletên din in, bi temamî artêşa Sûriyê ye, şîrîgê dewleta Tirkiye ye, dewleta Tirkiye û dewleta Sûriyê vê artêşê bi rêva dibin. Ew însanên kujer tiştên ku anîn serê milletê me li Helebê endamên artêşa Tirkiye û artêşa Sûriyê ne. Xilas. Wextê ku em bibêjin komên çete tê wê manê ku em artêşên Sûriyê û dewleta Tirkiye pak derdixin. Heqê me tune ye. Heqê me tune ye em artêşên destbixwîn, artêşên kujer pak bikin û van sûçên dij mirovahiyê, sûçên li hember Kurdan bixin stûyê çeteyan. Komên çete. Yani mîna ku artêş pak bin, ew komên çete xirabin. Ez hewl didim xwe dûr bigirim ji vê derê, van têgehan li şûna wan a rast bikarbînim. Piştî Helebê di nava Kurdan û Erebên alîgirên Şamê de kendalekî pir mezin çêbû, perçebûnekî pir mezin çêbû. Li Hewlêrê xwe nîşanda, li Hewlêrê gelek însanên alîgirên hikûmeta Şamê ji kar hatin derxistin. Em pê dihesin ku birayê Ehmed Colanî bi xwe jî ji sala 2014 vir ve di saziya El Hayat de dixebite wê saziyê bi rêve dibe. Markeyên weke Pepsi, Kola derdixe li Başûrê Kurdistanê belav dike. Ew jî li wê derê karsazekî ye. Dizî û gendeliya li Sûriyê dibe bi perê milletê Sûriyê li wê derê xwe dewlemend dike, alîgirên xwe dewlemend dike. Li Hewlêrê dixebite, viya jî Kurd dizanin. Êdî heyata wî ya wê derê jî dikeve xeteriyê. Em dizanin ku rojnamevanê me ê di çapemeniya Ereb de xebitîne, yek ji wan derket, kaxiza xwe şewitand, îstifa kir. Wekî din rojnamevanê me ê Kurd ji saziya rojnamegeriyê ya Sûriyê bawekê komî derketine. Wekî din alên hikûmeta Sûriyê ê li tevahiya Rojavayê Kurdistanê ez dibêjim belkî temamî pir hayem jê tune hatin daxistin, qismekî wan hatin şewitandin. Milletê me Kurd li Ewropayê dest pê kirine alên hikûmeta nû ya Sûriyê ewa sê stêk li ser dişewitînin. Nûçeyên bi vî rehingî gelek in li her derê. Bila bidomin, nexema me ye. Yani ê ku Sûriye perçe kir ne Kurdin. Ê ku Sûriye perçe kirin dewleta Tirkiyeyê, dewleta Şamê ye. Bi hev re Sûriye perçe kirine aniha Kurd êdî bi temamî vegeriyane ser xwe. Ji ber vê yekî îro min çi gotiye? Entegrasyon xilas. Piştî vê saetê tu hêzekî Kurd li Rojavayê Kurdistanê tu berpirsyarêkî cesaret nake rêveberên xwe bişîne ber lingê wan çeteyên li Şamê. Ez bawer nakim cesaret bike. Yani ez bawer nakim yani. Yani ez bawer nakim rêveberekî Kurd piştî vê saetê rabe ji wan ewladên me ê Rojavayê Kurdistanê re bibêje
hûn weke rêveberên Rojavayê Kurdistanê biçin xwe bavêjin ber bextê wan çeteyên li Şamê ji wan rêca bikin ku em Sûriyê perçe nekin, em entegrê we bibin, werin em bi wera tev bigerin. Binêrin sîpan hemû min hevpeyvîna wî dû were par vekiriye temamê hevpeyvînê di beşa me ya a dû bi şev de heye. Hûn godar kin dibêje em ne tenê bi armanca eskerî li Helebê bûn. Me dixwest em pergala xwe ya Rojavayê Kurdistanê li wê derê bi cih bikin, em milletê me ereb re bidin, bistînin, em entegrasyonekî pêk bînin, em cîrantiyê, hevaltiyê, medeniyetê li wê derê bi cih bikin. We mantıqa Kurdan fehm kir, yani çi qas xwedî niyetek baş in. Ne tenê wekî hêza eskerî em ne li wê derê bûn, wekî pergala rêveberiya Xweser em li wê derê bûn. Ev e heval na. Ev e. Tu wextê hirçekî bînî kedînekî tu nikarî pê re entegre bibî û bidî bistînî. Zarokê te dixwe, perem perçe dike, li gurê xwezaya xwe tev digere. Tu nikarî gurê çolê tu nikarî bînî wekî pisikekî li malê xwedî bikî. Nikarî. We got erê. Eger we gotibe erê em hemfikir in ser van mijaran. Îdî hevan no. Heleb ji bo me Kurdan ji kerema xwe re moralê xwe bilind bigirin. Şehîdê xwe bispêrin axê, axa Kurdistanê. Hestê xwe xwedî lê derkevin. Mantiqî tev bigerin. Heleb ji bo me destpêkeke nû ye. Heleb ji bo me şiyarbûna ji xewnekî derew e. Heleb ji bo me neşikestin e. Ji bo me bidawîbûna pêvajoyekî ye. Heleb ji bo me vekirina deriyekê nû ye. Ew qas. Em hemî bibin yek li ser vê mantiqê em xwe bi rêk û pêk bikin, hêz û quwetê bidin xwe, binêrin yek ji tiştê ku aniha ez jê şerm dikim ew e hevano, 39 sazî û dezgehên me keneke jî di nav da îro daxuyaniyekî weşandine ez dixwazim bi we re par ve bikim paşê. Bang li sazî û dezgehên ereban ê çapemeniyê dikin, dibêjin û çima nûçeyên rast naweşînin di derbarê Helebê de. We çima cih daye nûçeyên derew ku xwe dispêre çapemeniya Şamê. Xwe dispêre çapemeniya Tirkiye. Hûn zanin ev çi hevan dan? Sazî û dezgehê me siyasî wextê bang li çapemeniya ereb bikin, ev tê wê menê ku çapemeniya Kurdan, medya Kurdan tek çûye. Di binê gorê da ye. Min weke rojnameger şerm kiriye. Çawa mümkün e ku ê me Kurda çapemeniya me tune be, sazî û dezgehên me ê ragihandinê tune be, saziyên me ê siyasî derdikevin, muhatap dibin bi wan saziyên xirab, qirêj, fitne, fesat yê ereb re. Çawa ya? Ya ez saziya xwe kenekê çawa bikim muhetabê wan saziyên qirêj ê ereban ya? Ya şerm ji bo me ya endamê çapemeniyê ya. Ya ka çapemeniya te ey milletê Kurd ka. Tune. Tune. Çapemeniya te ancak hitabê Kütahyayê dike. Bi Tirkî weşanê dike. Vekin. Çend malperê din bi Tirkî vekin. Hadi. Çend televizyonên din bi Tirkî vekin. Hûnê milletê Tirkî nabikin. Biçin. Afyon, Karahisar. Afyon Karahisar bû, çi ziqûm bû. Kütahya herin. Heta İspartayê herin. Heta nizanim ku herin. Trakyayê dirêj bin. Ew li we godar kin. Hûnê hemiyan bînin, îqna bikin û kedî bikin. Lê baldar bin. Baldar bin ku li Rojava bila ser me da neyên. Ne ji bo êrişê ha, ji bo me hembêz kin ew ê werin Rojava, ez bawer dikim. Ji ber ku 40 sal e bi rêya sazî û dezgehên xwe me ew qas civaka xwe ya cîran a Tirk me ew qas îqna kiriye, me ew qas kedî kiriye, ew qas kiriye medenî, sibê du sibe dema ew ê bikevin Rojavayê Kurdistanê, ew ê ji bo hembêzkirinê werin. Ew ê bibêjin ya em dixwazin ji we re spas bikin. Ya bi xêra medeniyeta ku me ji we girtiye em bûn mirov, em bûn însan, êdî heqeten em naxwazin xwînê birjînin. Ew ê bi vê armancê werin bikevin Rojavayê Kurdistanê. Hûn bawer nakin. Abdulkadir Selvi nivîsa wî bigirin, bila di her malekî Kurd de nivîsa Abdulkadir Selvi hebe, rojnamevanê sereke ê Tayyip Erdoğanê. Çawa dibêje
em ê bikevin Rojavayê Kurdistanê. Em tên mesela li ser navê Tayyip Erdogan da axife, ez dixwazim ew nivîsa wî bikeve nava tabloyekî di her malekî Kurd de dardekirî be. Dardekirî be û sibê rabû heta êvarê ew wî bixwînî. Her roj ew wî bixwînî. Têda çi dinivîsîne? Dibe em tên dikevin Rojavayê Kurdistanê. Eger qesed e li ber xwe bide, em ê ser û bin bikin. Binêre. Dibe ez têm tecavüzê te dikim ama dibe tu ber xwe nedî. Yani bi her awayî tecavüz dikim ama dibe ya baş dibe tu ji xwe re kêfa xwe binêrî. Yani îcab nake tu li ber xwe bidî. Ev cîranên me ku heta îro me plan kiribû em entegrê wan bibin, ew entegrê me bibin, em ji xwe re bikevin nava hev, em ji xwe re bi hev re bijîn wekî însanan. Ev cîranê me îro gihîştine vê astê hevan. Yani ew gihîştine ya divê derê de tu sûçê Kurdekî tu ne ye? Divê derê de sûçê pîlan û projeya biratiya gelan tu ne ye? Hevan no. Biratiya gelan aştî nirxên mirovahiyê ne eleqa wî bi Kurd û Tirkan tu ne ye? Ev nirxên mirovahiyê ne, qîmetên mirovahiyê ne, qîmetên medeniyetê ne. Elbet di dawiyê de millet wê bibin birayê hev. Ez tu car li dij de nakevim. Aştî tiştek pîroz e. Yani ew Tirkên qirêj, ew Erebên qirêj ku hatin zarokê me, ewladê me kuştin, mal û milkê me li Helebê xirab kirin, wêran kirin malê me, hêz û quweta wan tune ye têgeha pîroz weke aştî qirêj bike. Têgeha pîroz weke biratiya gelan qirêj bike. Bana tiştên qîmetên gerdûnî ne baş e. Veyên dayên aliyekî. Mesela milletê Alman di dema Hitler de nefret dikirin ji Fransyan. Ne? Ew millet ne mümkün bû bibana bira. Ama çi bû? Piştî hilweşîna rejîma Hitler û milletê Alman ew nesil mir, Almanên nû hatin ku bav û kalê wan 7 milyon însan kuştin ji hev. 7 milyon 10 milyonan însan cihuwa wê tin firûna saxî. Eyn Daeş çawa ku li Helebê anî serê Kurda, eynî tiştî Almanan anî serê cihuyan. Ama Almanên îro bi cihuyan re birane mesela. Dewleta ku milletê ku herî zêde xwedî li cihuyan derdikeve îro Almanan. Yani biratiya gelan mümkün e. Ne milletê Tirk ên nijadperest, ez behsa hemî Tirkan nakim. Milletê Tirk ên nijadperest, yani Tirkên nijadperest dibêjim. Erebên nijadperest dikarin van têgehan xirab bikin. Vana têgehên pîrozin. Ji ber vê hevan ne, aniha ez ê vana pêdiviya min heye ez ji we re bêjim, vana ez ji bo xwe dibêjim, ez bawer dikim ez dikarim bibim tercüman jî, tercümanê hestên we. Gava din eqrebayekî min telefonê mikir, Rêzdar Eledîn, mala te ava pir şabûm û gelek hevalê din jî telefon dikin. Hezkirina xwe beyan dikin, yan jî hemfikirbûna xwe beyan dikin. Ew baş e, kêfa min tê jêra. Ez hêz û quwet dikirim, ceseret dikirim ji we. Wextî ku hûn telefonê min dikin, peyam dişînin, hûn dibêjin em bi te re hemfikirin yan jî tu dibî tercümanê hestê me, veya tiştekî pir baş e. Hevan no, ez hema zû bi zû didomînim, ev şîroveyê xwe em bihêlin di nava heftê de jî dem bi dem di nava bernameyê de em ê çê bikin. Em hemî wexta xwe nedin van tiştana. Niha Biraya Ehmed Elşara hazim heye li Hewlêrê niha yek ji sermayedarên herî mezin e, ji sala 2014 ve li Kurdistanê ye. Di sala 1975 de hatiye dünyayê. Kompanyaya El Hayat birêve dibe, Pepsi Cola hildiberîne, ew li Hewlêrê ye. Çi tê serî wî ez nizanim. Lê tiştekî din heye ji ber meseleyên li Helebê, pêşengiha Sûriyê nayê vêkirin li wê derê. Niha biryar hatibû girtin ku 26 mehê li pêşengiha navnetewî ya Hewlêrê berhemên Sûriyê werin nîşandan. Lê waliyê Hewlêrê Ümîd Xweşnav destê te sahibe mamoste ragihand ku pêşengeh nayê vêkirin ya Sûriyê. Çima dibêje
نای وکرن یا ام و ناکن چه فهم دکن فهم کن یعنی شش وی مهی ارتش عربان یا سوریه ایریش تاخن شیخ محسود اشرفیه کربون لحلبه کرد کشته بون امید خوشناف جی لسر سدما بتال کرنا پیشنگه گوت ام نجار عوله جاره کدین جی بریان هاج برکو آلایا کردستان دانه آنی بون مریل بر پیشنگه گرت باشه جی هاتن بش راست کرن yani xatay xasar rast kirin ala Kurdistanê vekirin ve carêj ber meseleyên li Sûriyê bi tu away rê nayê dayîn ku pêşengeh were vekirin. Niha Rojavayê Kurdistanê alên Sûriyê tên daxistin yani Rojavayê Kurdistanê êdî ala Sûriyê wekî ala xwe nabîne. Ez bawer dikim êdî ji vê saetê şûn ve nexwe serî serxwebûna Rojavayê Kurdistanê êdî tê nîqaşkirin. Ev tiştekî baş e. Hêz û partiyên siyasî helbesta medya alîgir şermezar kirin. Ez bi çend hevokam yê zû bixwînim ew şîroveyek ku min ji were got çapemenî û medya Kurdî êdî wefat kiriye hevano ji ber ku li holê tuneye sazî partiyên siyasî nêzîkbûna yekalî û alîgir ya sazî û dezgehên ragihandinê ya Ereb rexne dikin. Normal karê me ye em çapemeniya Ereb rexne bikin ji ber ku ew hempîşeyê me ne meslektaşên me ne em divê hedê wan bidin zanîn em ji wara bibêjin hûn derewînin werin belge evin rastî evin ev çeteyên ku hûn piştgirî didin wan artêşa Sûriyê ev e divê em hem ji çapemeniya Ewropayê re hem ji ya Amerîkayê re hem ji ya Ereban re bibin çavkanî ama em nikarin bibin çavkanî çima me zimanê çapemeniyê bi kar neaniye usula gerdûnî a çapemeniyê me bi kar neaniye çünkü em propagandekî eşk û teng dikin çünkü em li gorî usula rojnamegeriyê tev nagerin yek televizyonekî Kurd nîşanê me din ku hûn tehemûl dikin godar bikin hûn nikarin rêveberê wê televizyonê jî nikarin 10 deqe li ser hev televizyona xwe temaşe bikin çünkü aciz dibin bîna wan teng dibe ji ber vê yekê hevanna pêdiviya milletê Kurd bi sazî û dezgehên nû yê ragihandinê heye ew qas vekirî net zelal eger hebiya îro sî û neh partî û siyasî ê partî hêz ê Kurdan nêzîkatiya yekalî alîgir dijmanane yê qenalên Erebî şermezar nedikir rexne nedikir çünkü em hene em hene ez ya wan naxwînim ji were bêjim di nav wan da keneke jî heye binêrin PYD heye keneke heye çima çünkü em tune ne lewme ew hene em dixwazin PYD keneke saziyên siyasî hevanno partiyên siyasî mantıqa siyasî hişmendiya siyasîya civaka Ereb ya jî cîhana Ereb rexne bike ne çapemeniya wan awî ji me re bihêlin a Tirkan jî ji me re bihêlin mesela hevalên me hevanno piranî hevalên me ê medya me çapemeniya Tirkan ji xwe re referans nîşan dide sibê heta êvarê nivîskarê wan dixwînin li gorî wî bersiv didin wan ama merov wextê nikaribe rojava xwe bi xwe çê bike merû dibe dûvikê xelkê ez hevalê me rojnameger saziyên me zêde rexne nekim ez dibêjim qey bes e ez pir dixwazim em bibin çavkanî bibin referans ku xelk me numûne nîşan bide ev li aliyekê hevanno niha dersa ji Helebê ku me girtiye min ji were nivîsekê anîye hevanno nivîsek ez ji were bêjim min ji ku girtiye min ji Anefê girtiye teqekî binêrin min ji Hüseyin Salih Durmuş girtiye Hüseyin Salih Durmuş rojnamevan e ez ji were nivîsa wî dixwînim hûn ji kerema xwe re pir baldarî godar bikin çünkü cara yekê me di Anefê de kesekî dibînim ku bi min re hemfikir e hestên we û hestê me dikare bîne ziman ka em bi hev re lê godar bikin ji kerema xwe re
hûn jî li min godar kin ez ji were bê rawestan bixwînim. Aynen bi vî şeklî. Ewsa. Huquqa navnetewî nirxên rojavayî yani nirxên welatên Ewropayê û Amerîkayê pergala li ser esasê tifaqan ji bo Kurdan êdî hikmê xwewenda kiriye. Bêdengiya li hember bombekirina nexweşxaneyan, teşhîrkirina bedenên jinan, hedefkirtina sivîlan li Helebê hilweşîna vê pergalê nîşan dide. Hüseyin Salih Durmuş nivîsandiye pêvajoya şer ya vê dawiya li Helebê ji bo Kurdan ne tenê pêşketineke leşkeriyan jî taktîkî ye. Ev pêvajo hişyariyekê hişkek û baweyekê zelal rastiyên dema nû radixe berçavan. Divê ne ji gotinan ji pratikê rastê rast ders werin derxistin. Pêşî eşkere biye ku sîstema navnetewî êdî roleke parastinê yan hevsengiyê ji bo Kurdan nalîze. Ji derve ve tu hêzekî Kurdan naparêze. Ava ya îspat. Pergala qanûnî, hevpeymanî, piralî ya ku piştî şerê cîhanê ê duyemîn hatibû avakirin bi bandor hilweşiyaye. Vê yekê bêdengî, bêcezatiya hêzên mezin ên heremî normalîze kiriye, divê herkes vê rastiyê qebûl bike, li pêşiya xwe êdî binêre. Pergala qanûnî, hevpeymanî, piralî hilweşiya. Donald Trump mixa dawî li tabuta vê avahiyê xist. Pêvajoya Helebê guherîneke eşkere ye. Li pêşiya me guherîneke veguherîneke nû eşkere dike. Cewherê şerê li dijî Kurdan êdî guher ye. Yani teknîk, taktîka şerê li hember Kurdan êdî nemîna berê ye hevanla. Cureyeke nû ya şer dest pê kiriye. Êdî ne pevçûneke klasîk ye. Ew têgihiştineke nû ya şer tê meşandin. Tê de cudahiya di navbera sivîl û eskeran de tê rakirin. Nexweşxane, tax, laşê jinan êdî hedef têne girtin. Di şerê nû yê li hember Kurdan de. Esker, sivîl êdî firq nake. Yani ew şerê pevçûneke klasîk tune êdî rabû. Armanc ne tenê qadekî bi dest bixî. Di heman demê de birînkirina bîra civakê ye. Ji holê rakirin û tevlihevkirina hefiza civakê ye. Qelskirina îradeya wê ye. İradeya berxwedanê tu bişkînî. İtibara hêzên eskerî tu bişkînî. Êdî armanc li Helebê ev e. Gef ne tenê ji eniyên şer di aynê demê de ji maseyên danûstandinan jî tê. Müzakereyên siyasî. Maseyên müzekereyên siyasî êdî qada şer e. Mînaka Helebê nîşan da ku deverên ku Kurd lê dijîn dikarin di her keliyê de bibin hedef bibin gef. Ne tenê ji eniyên şer di heman demê de ji danûstandinên siyasî jî tê. Tiştê ku li Şex Mexsûd Eşrefiye qewmî provayeke, cerebandineke li dijî Rojavayê Kurdistanê. Ew stratejiyeke berfirehtir a zext û tasfiyê diceribînin. Yani plan projeyeke nû ya tasfiyekirinê xistine dewrê diceribînin. Ka em bi ser dikevin, bi ser nakevin. Heleb saha yekem ya ceribandinê bû. Tatbîqatek bû. Di şerê li hember Kurdan de. Gelek şaşe ku mirovî vê yekî weke nakokiyên heremî bibîne. Yani insanên ku radibin analiz dikin dibêjin ev tenê nakokiyeke heremî ye, ev nakokî dikare çareser bibe, filan bêvan dibe veya eger hûn wisa bifikirin, hûn şaş difikirin. Di norma nû ya şer de ji Ewropayê ve tundiya bi wekalet yani şiddeta ku merû bi wekaletê bikartîne êdî evaya tê rewakirin. Dewletekî bi destê çeteyan dikare şer bi rêve bibe. Êdî ev rewa ye, meşrû ye. Kesekî vê yekî wekî şerm nabîne. Dewlet bi rêya avahiyên cîhadîst û paramîlîter bê ku raste rast berpirsyariyê bigirin ser xwe
armancê xwe dikarin bi dest bixin. Barbariya li dijî şervanên jin ên Kurd li Helebê ne îstisna ye. Nîşaneyeke rojane ya berdewamiya dîrokî ye. Ev girêdana ku di navbera polîtîkayên sedsalane yên Tirkiyeyê li hemberî Kurdan û pratikên Daişê û avahiyên wekî HTŞ û komên mîna wê de ne tesadüf e. Yani şerê wan ê li hember Kurdan hemî dişibin hev bûne yek. Daeş, HTŞ, Dewleta Tirkiye, komên xwe ê temamî girêdayê siyaseta sed salan ya Dewleta Tirkiye ne. Mesela vaya ne tesadüf e. Çawa mümkün e. Dewleta Tirkiye sed sale siyasetekî li hember Kurdan dimeşîne tu nêrî HTŞya ku du hatiye ser hukm tak ketiye ser wê xeta siyaseta Tirkiye. Tu nêrî çete welatên Ereb hemî dane ser wê xetê dimeşin. Vaya dibe ne normal e, ne tesadüfî ye. Vaya hevpariyeke zihnî ye. Yani zihniyet wekî hev e. Şikestina ku ji ber vê pêvajiyê çêbûye ne tenê bi hilweşandina fîzîkî ve sînordar e. Mesela qêrîna ku piştî Ziyad Heleb bilind bû sembola qonaxeke nû ye di dîroka Kurdan de. Gotina bila alem giş bimre nayê wateya pejerandina mirinê. Ne jî bangeke ji bo alîkariyê ye. Tespîteke ku cîhan edî ji rewşa muxatabûnê derketiye, nîşaneya xatirxwestin ji baweriyên sexte ye. Bana gotinên pir giran in hevan. Wextê ku Ziyad Heleb şehîd dibe, dengê xwe dişîne, li piş wî de dibêje bila alem giş bimre. Evaya nayê wê manê ku tu mirinê qebûl dikî û diçî întiharê. Veya tiştekî nîşanê me dide. Tespîtekî ye ku cîhan edî ji rewşa muxatabûnê derketiye. Cîhan edî guhî nel ser me ye. Nîşan dide ku êdî dem hatiye em xatir ji cîhanê bixwazin û em qedera xwe bi xwe tayin bikin. Em êdî baweriyên xwe bi dewletên cîran û bi dewletê xelkê neynin. Baweriyên sexte. Hêvî û bendewariyên sexte. Tu wê manê de dibêje. Bendewariyên sexte mala mirovan xirab dike. Bi mirovan wext dide wendakirin. Bendewarî heye beklentî. Veya wext bi te dide wendakirin hevan da. Ji ber vê yekê ne tenê teqîneke duwarê hestî de derkete holê bi xwînsarî tespîtkirina rewşa dawî bû. Rewşa dawî êdî ji bo me ev e. Li Helebê eşkere bûye ku parastin ne tenê eskerî ye. Pir aliyên parastinê hene. Parastin meseleyekî kapasiteya giştî ye. Têda rêxistina civakî heye, rewatiya heremî heye, tenduristî, ragihandin, bîranîn, tabii ki çek jî heye. Mesela merûv herema ku têda ne meşrû bike. Pir mühîm e. Merûv sazî û rêxistinê xwe yê civakî ava bike. Vana hemî ji bo parastinê ne. Ez lê zêde bikim paytexta mirovan hebe. Vana divê merûv çê bike? Tenduristî, pergala tenduristiyê, ragihandin. Vana hemî mühîm in hevan da. Niha Helebê nîşanê me daye ku siyaseta Kurdan ne amade ye. Me pir xwe rexne kiriye, em ê ji wir û pêve zêdetir xwe rexne bikin. Siyaseta Kurdan ne amade ye. Ez jî bêjim ragihandina Kurdan medya Kurdan ji xwe binîva ne amade ye. Dîplomasiya Kurdan ne amade ye. Pirsgirêk ne tenê leşkerî yan jî dîplomatîk e. Ew duwarê derûnî, ruhî, psikolojîk, siyasî rêxistinî de ji nû ve avakirineke radîkal hewce dike. Ji bo Kurdan ji vê saetê şûn ve ji aliyê psikolojîk ve, ruhî ve, derûnî ve, ji aliyê siyasî rêxistinî ve divê milletê Kurd xwe bihecîne were ser hemdê xwe, xwe ji nû ve ava bike hemî û saziyê dezgehê xwe. Bi şiklê berê nabe. Bi şiklê berê me wenda kir. Deriyekê nû, rûpelekê nû, ruhekê nû dibe lazim e. Faktora diyarker li vê derê ne niyet e. Zeman e, dem e. Xetara herî mezin, yani tehlîkeya herî mezin ji bo Kurdan
Ne ewe ku Kurd gavekî şaş bavêjin yan navêjin. Mesele ne gava şaş te avet navet. Pir mühim e. Xeterî ew e ku gava rast di dema xwe de navêjî. Xeterî tehlike ew e ku gava rast talox bikî. Tu bêjî ne dema wî ye. Ya her biryarekê derengmayî dibe biryarekî ku ji hêla dijberê te ve tê avêtin. Tu gava rast di dema xwe de navêjî, mesela 14 sala tu xweserî, rêveberiya xweserî eger tu wî îlanekî û tu zextê li dewletên cîhanê nekî netewên yek bî, tu tam di dewma xwe de gav navêjî, dijberên te, raqîbên te wê gavê davêjin û mala te xirab dikin. Tu çûyî. Ya mesele hakikaten tespîtekî pir rast e. Mesele ne ew e ku merû gavekî şaş bavêje yan navêje. Gava şaş ne mesele ye. Tehlikeyê herî mezin ne ew e. Gava rast di dema wî de navêjî. Mühim e. Piştî peymana yekê Nîsanê tenê hêzên ewlehiyê yên biçekên takekesî li Helebê mabûn. Li hember vê Şam, Enqere baweyekî Kurdîne bi 10,000 çeteyên cihadîst ve bi sedan tank ve sayîtên şer yên nûjen hatin li Helebê bicihîbûn. Ev ne tesadüf e. Armanc ew e di navbera Kurdan de şikestineke siyasî, civakî, psikolojîk, ruhî çêbibe. Şikestin çêbibe. Wan bixe nava krîzeke kûr. Armanc ne tenê bi destxistina herêmekî ye. Di aynê demê de asêkirina civakekî bê parastin e. Armanc ew e tu civakekî bi vî rengî bixî nava bêçaretiyê. Tu teslîm bigirî ruhî wî. Ji ber vê yekê tiştê ku diqewime ne operasyoneke ewlehiyê ye, eskerî ye. Hewldaneke bi zanebûne ku îradeya vî milletî bişkîne ji holê rake. Pêvajoyê Helebê nîşanê me da sedema li bendêmayînê, hêvîkirin, bendewarî, pişta xwe bidî hêzên derve, êdî ji bo Kurdan bidawî bîye. Ji bo Kurdan êdî tu heqê me tune ye em li benda hêzê derve bin. Em hêvî bikin. Heqê me çû dî. Ew şansê me çû. Eşkere bîye ku entegrasyonên stratejîk yên ku ji hêla aktorên derve ve hatine ferskirin li ser me Kurda, milletê Kurd pasîv kirine. Derket holê ku ev projeya entegrasyonê xefik e. Serdema li pêş me, pêvajoya li pêşiya me, serdema rastiyê ye ku li ser bingeha xwebaweriyê, pêşbînîkirina xeteriyan. Yani li pêşiya me tehlike, xeterî çi ye em texmîn bikin. Gefên pir alî bibînî. Li gorî van gef û tehdîtan tedbîr bigirî. Gel bi tevahî bixin nava meselê. Millet bixwe bibe bingeha meselê. Heta ku tu millet nexî nava meselê esas, tu fikrê millet negirî, baweriya millet negirî. Millet piştgirî nade te. Hevanna. Binêrin. Hetayên ku partiyê me siyasî dikevin navê ev e. Projeyekî didin destpêkirin bê ku raya xelkê bipirsin. Tu wextê raya xelkê nepirsî, tu ketî nava projeyê wekî partiyekî siyasî, tu xwe ser her tiştî re bibînî, sibê dest bi serê te dikive belay, millet xwedî li tev nakeve. Çûnkî millet dibêje wextê ku te gav avê te ji min pirsî, te ji min nepirsî. Ez jî destek nadim te. Wextê ku tu ji xelkê bipirsî û xelk destek bide te, wê demê tu projeya xwe de nîvê rê de bimînî, xelk destek dide te. Wê demê weke siyasî, mirovekî siyasî tu dikarî hesab ji xelkê bixwazî. Tu bijî ya we soz da min, we got temam here bikeve nava meselê, ama hûn bi xwe radibin, dikevin nava meseleyekî û dibêjin em texmîn dikin ku millet destek dide me. Tiştekî wisa tune ye. Bana tev xeyalin. Hevalon li bû tevgera balafirên keşfê heye berdewam e, doh bi şev li Pira Qereqozdağê bendava Tîşirnê bombebaran hebûn, anha nûçeyên lezgînin ji Rojavayê Kurdistanê
Doh bişev hat bombe kirin. Hem jaliye artêşa Tirkiye ve dronên artêşa Türkiye çûn heremê û hem jî çetên artêşa Şamê. Ya ez tiştekî fehm nakim Ferhat Şamî gavadin dîsa nivîsekî nivîsandiye berdevkî Qesedê bi sê telaqê jimberdanê son dixwe dibêje em neçûne filan derê me ev nekiriye ev me nekiriye. Ya çima em o qasa acizin hember vê artêşa Sûriye ya çete ku ew qasa xirabî kirine. Çawa em ranabin em îsyan nakin weke Qesedê weke artêşa Kurdan em nabêjin berê ku hûn me sûcdar bikin hesab bidin. Ev sêsid însanê me sivîl ku li Helebê hatine binçavkirin li ku derê ne? Aqubeta wan çi ye çi hatiye serê wan pêşî hesab bidin me. Pêşî hesab bidin me û werin nigê me maş bikin we ew keça me çima avêt ji qata sisyan ve. Werin hesab bidin me artêşa we çima ew qas bêrûmet kir însanên me. Dibê hûn pêşî lêborîn bixwazin, hesab bixwazin, xwe bavêjin ber nigê me paşê hûn ji me re bibêjin Qesedê hatiye Dêrhefirê wisa kiriye wisa kiriye. Ya Qesedê çawa radibe bersiv dide wan? Gere bibêje her siktir. Acayip tiştê ye. Acayip mirov fehm nake. Yani ew serbilindayiya di nava artêşa Kurd de mirov dixwaze bibîne ya. Heqetin ya. Mirov dixwaze bibîne ya. Nabînî. Yani rayedarên Qesedê, fermandarên Qesedê radibin daxuyanî didin dibê wallah billah em neçûne vê derê. Bi pêxember em neçûne vê derê. Wallahi billah yani son dixwin ya. Neçûne dibe em neçûne vê derê. Ev sê daxuyanînê el ser hev dibînim û tim sûcbariyên artêşa Sûriyê derew derdixin. Ya derew dernexe qet cidî negire ya. Wextê gotin tu hatî wê derê te hêzê xwe aniye wê derê bêje min hêzê xwe wextê bêjin te 10 wesayît aniye tu bêjî min hêzê xwe 10 wesayît naniye min 1000 wesayît aniye ez ê çavê te jî derbixim. Ez ê nûçeyên deqeyên dawî ji we re pêşkêş bikim hevan na? Pêvajoya Helebê nîşan da ku serdema li bendêmayînê bendewarî, hêvîkirin, mirov pişta xwe bide hêzên derve êdî bi dawî bîye ji bo Kurda. Eşkere bûye ku entegrasyonên stratejîk yên ku ji aliyê aktorên derve ve hatine ferskirin ku milletê Kurd pasîv kirine, tep xefik bûne. Serdema li pêş me serdema rastiyê ye ku li ser bingeha xwebaweriyê pêşbînîkirina xeteriyan e. Yani xeterî çi ku derê tê dî texmîn bike. Gefên pir alî bibîne li gorî wî tedbîr bigire. Gel bi tevahî bixe nava vê meselê. Navenda vê meselê hatta. Ev rastî ne reşbînî ye. Ji bo jiyanê, ji bo serkeftinê rêya herî rast e. Wextê ku em van tiştane ji we re dibêjin veya reşbînînin e, umutsizînin e. Gelê Kurd di hemû qonaxên krîtîkên dîroka nêz de pêşengiya siyasetê kiriye milletê Kurd. Milletê Kurd siyasî ye. Rotayekê daye siyaseta xwe, daye zarokên xwe yên siyasî. Ji ber vê yekî baweriya ku gel daye pêşengî xwe divê li ber çavan were girtin. Bûyerên ku li Helebê qewimîne divê ne wekî xala şikestinê, weke dawiyekî were dîtin. Êdî hiqûqa navnetewî, nirxên Ewropî, nirxên Amerîkî, nirxên Rojavayî pir alî bûn. Êdî pergala li ser bingeha hevpeymaniyê ji bo Kurdan derbas bûne. Mana xwetunê hikmê xwe wenda kiriye. Ev pergala ku em behs dikin ku xwe dispart xelkê bi dawî bî hevalna. Ji ber ku ev bandor di dema bombebaran-kirina nexweşxaneyan mesela em hemî şahidin
ku dema ku hükümeta Şam'ı, artêşa Şam'ı, balîkariya artêşa Türkiye, mizgeftên me, nexweşxaneyê me bi tevê birîndarê wan re bombe kirin. Laşên şervanên me teşhîr kirin, avêtin holê ji avahiyan ve avêtin. Sivîlên me rezîl û riswa kirin li gorî xwe. Dibe ev derdorê ku em behs dikin, hêzên Ewropî, Amerîkî, medeniyeta wan hemî baweyekê kolektîv bêdeng man. Cihan bi bêdengiya xwe li vê derê li ber çavê me êdî tune bû. Divê Kurd îradeyeke zelal bi hêz nîşan bidin. Hemû îhtîmala li ber çavan bigirin. Da ku planên dijminê xwe têk bibin. Avahiyên desthilatdariyê yên heyî li Tirkiye, Sûriye, Iraq, İranê ji xwe re bikin hedef. Ya. Divê bila baweriya we hebe, nûçeyên deqeya dawîtê, bila baweriya we hebe daîreyên dewletan, rêveberiyên dewletên İran, Sûriye, Iraqê tu carî ji xwe re nekirine hedef ku ji bo Kurdan çareseriyekî peyda bikin. Ew çareseriya ku ew peyda dikin tunekirina Kurdan e. Ne çareseriyekî adîlane û mayînde ye ji bo hebûna Kurdan garantî bikin. Armanca hevpariyan ve hêzan ew e ya van dewletan Kurdan di rewşekî de bihêlin ku ew bikaribin werin kontrol kirin, werin perçekirin. Eger hewce bike ji holê bi temamî werin rakirin. Eger tu vê rastiyê nebînî, weke Kurd, weke însan, ev ne xeteriyeke siyasî ye. Rîskeke hebûnê ye. Yani wextê ku tu van rastiya nebînî, nayê manê ku tu ketî nava xetayeke siyasî. Ya dev ji xetaya siyasî berde. Tune dibî, tune. Tune dibî. Yox dibî. Em nikarin çareseriyê bihêlin li ber bextê van hêzan. Em nikarin rehmê hêvî bikin ji van hêzan. Em nikarin qedera xwe bihêlin li ser vîjdana van hêzan. Em nikarin qedera xwe bi berjewendiyên demkî yên van quwetan re girê bidin. Ya ku niha pêdiviya Kurdan pê heye, gavekî biryardar e. Yani xwedî qirar bî. Wêrek bî. Cesaret hebel cemte û tu qirar bidî. Dibe tu karibî hesabê van hêzan hemî serûbin bikî têk bibî. Tu bikaribî ev mêzîn, hevsengiyên ava bûne temamî hilweşînê. Ew dengeya ku li ser pişta te çêkirine, li ser tunekirina te û kuştina te çêkirine, van dengeya dibe tu serûbin bikî. Ev radîkal bûn, ev helwesta ku em di nav da nehevanno, eger hin ji we bibêjin vaya hemaset e, tevê manî ku ar nekirine. Ar nekirine ji kuştinê û ji mirinê. Tişta ku em dikin hevanno, ev gotinên me ne hemaset e. We goterê, wêrekiya bi rengekî zelal eşkere ye, îradeya çarenûsa xwe diyar dike. Ev tenê biryardarî ye, wêrekî ye, cesaret e. Tu biryarî, xwedî biryarî qedera xwe, pêşa roja xwe bi xwe tayîn bikî. Yek ji esasê mirovahiyê ye. Nivîs didome divê em niha bi aqlê kolektîv tev bigerin. Ji ber ku dijmin ne ji hêza xwe, ji qelsiyên me quwetê digire. Tespîtekî ecayîb rast e. Tu bêqey min nivîsiye. Yani divê hevanno dijmin quweta xwe ji ku derê digire, ji hêza xwe nagire ha. Cesaretê ji hêza xwe nagire. Ji qelsiya me digire. Qelsiyên navxweyî, deregmayîn, neyekbûn, bêbiryardarî, îro hemî dibe xeteriyên duyemînin. Xeteriyên rastê rast ên hebûnê ne. Mesela ha, erê. Mesela tu tiştekî tu dereng dimînî di biryaran de. Tu yeketiya xwe an de tevî çênakî. Problemê xwe ê navxweyî tu mezin dikî, evana hemî dibe xeteriyên rastê rast ê evê ne. Tehlikî ye yani. Te ji holê radike. Êdî divê serdema tevlîbûna senaryoyên entegrasyonê bi dawî bibe. Ev mühim e. Ez hatim ser vê xalê hevanno. Yani tevlîbûna dibe senaryoyên entegrasyonê êdî bi dawî bibe ku ji aliyê hêzên din ve hatine çêkirin.
Kurd nikarin qedera xwe ji xelkê re bihêlin. Stekna li ser lingê xwe ne bi tenê mayîne, nîşandana îradeyekî xurt de. Divê merû karibe li ser ningê xwe bi xwe bisekine. Cîhaneke ku me biparêze tunê ye. Şaşek ku em li benda parastina xelkê bin. Civaka me dikare xwe birêve bibe. Li Helebê vê civakê bi zelalî nîşan da ku ew ê paş ve gav navêje û teslîm nebe. Dersa ji Helebê derketiye hevano hemî ev tişte. Cîhan guheriye, divê Kurd jî vê guherînê ne bi hestiyarî, bi xwînsarî, aqlane, aqilmendî, bi îradeyekê kolektîv pêşwazî bikin. Cîhan guheriye, divê em jî biguherin. Vê em baqil bin, mantiqî tev bigerin. We goterê nivîs ev e, nivîsa hevalê me Hüseyin Salih Durmuş. We goterê. Yani ez bi temamî tevlê dibim, mîna ku min nivîsîbe. Hevano anha nûçeyên deqeyên dawî ji we re pêşkeş bikim. Çetên Elcolanî hêzên leşkerî yên mezin dişînin eniya Dêrhefrê li gundewarê Helebê di saetên pêş de li wê eniyê îhtimalekî mezin şer û pevçûnên mezin wê çê bibin. Çete bi taktîkên ku li taxa Şêx Mehsûd kirine bikartînin, wan taktîkan bikartînin. Li bû tevgera balafirên keşfê ên dewleta Tirkiyê jî bênavber li eynî deveran didome amadekariyê ji aliyê dewletê ve li ser Dêrhefrê tê kirin. Aniha dewleta Şamê hêzên xwe dişîne Dêrhefrê. Ez hema bînim ser xerîtê ka em zêkim li wê derê li bû tevgerekî çê biye çê nebiye hevano. Ez wê xerîteya meşhûr nîşanê we bidim. Ka guherîn heye tune, guherîn heye. Ev dere. Ev cî ku anha hûn dibînin hevano. Ev Helebê hûn dibînin. Ev jî Dêrhefre. Li Dêrhefrê rewş bi vî şiklî ye. Niha doh li ew jî xistin. Ya vaya çawa merû dikire ya? Vaya jî naygirtin. Ji vê derê tê girtin ha tamam. Doh li vê derê bû. Li Dêre zorê. Doh li vê derê operasyonekî pêkhat yan jî li vê derê qesedê operasyonekî pêkanî li hember hêzên ku ji derve hatibû em nizanin kîjan hêzin. Ev balafirên ku hûn dibînin balafirên koalîsyonê ne vanal Daişiyan digerin. Me doh jî pêr jî me ji wan re got eger hûn Daişiyan dixwazin îcab nake hûn naxwasa balafirê xwe rakin herin ser çol û çoltera Sûriyê bigerin. Daişî hemî li vê derê ne. Me nîşanê wan da, me fotoğraf nîşanê wan da, me alên Daişî nîşanê wan da. Hemî li Helebê ne. Ew çete ne lê hêzên koalîsyonê ku em bi wan re hevkarin nayên çê nakin. Yan jî cîranên me ê Tirk jî soz dane hêzên koalîsyonê ji bo li hember Daişî tê bikoşin. Hevan nowediye însan çiqas dirûne yan jî bêrûne. Dewleta Tirkiye qaşo soz daye hêzên koalîsyonê di tekoşîna li hember Daişê de. Gotibû bi Kurdan re nekeve nava hevkariyê em hene li hember Daişê. Li Helebê li hember Kurda bi Daişê re hevkarî kirin. Hêzên koalîsyonê jî, dewleta Tirkiye jî, Şam jî. Dünya bi vî şikliyê em mecbûrin werin ser hemdê xwe hevano êdî entegrasyon bi dawî bû. Entegrasyona bi Şamê re bi dawî bû. Ez bawer nakim tu hêzekî qesedê cesaret bike, tu ferdekî qesedê cesaret bike bibêje em ê biçin Şamê. Ez ê bibêjim heqê te tunê ye
Tu van evladê me bibî ber lingê wan çeteyan ku ji ber Helebê hêjî lêborî nexwestine û dibêje me ring kiriye, me baş kiriye. Û li Bakurê Kurdistanê jî tu hêzekî bi min nikare bide qebûlkirin ku ez dewleta Tirkiye qebûl bikim berê ku ji ber Helebê lêborîn bixwazin, çawa ku ji Roboskê lêborî nexwestine, çawa ku ji ber wan hilweşandina bajarên me yê Bakurê Kurdistanê lêborîn uzur nexwestine, ji Helebê jî ji ber Helebê jî ji Kurdan lêborî naxwazin, tam berova jî dibêje em êriş dikin. Yani acayip rewşekî ye, em di nav dane kîmiya me serûbin bû, em hewl didin ji bin vê meselê derkevin. Niha hevando divê demê de ku Amerîkayê plan kiriye êriş bibe ser Îranê, li wê derê bixwe tevlihevî çêbû. Erê. Ez tiştekî din ji we re bibêjim. Di meseleya Îranê de hevando pêdiviya Amerîkayê, pêdiviya İsraîlê bi dewleta Tirkiye heye. Ew qasa însan wê koçber bibin ji Îranê ew ê ber bi ku derê ve biçin, ew ê mecbûr biçin Tirkiye. Türkiye di berdêla qebûlkirina van koçberan de bi İsraîlê re bi Amerîkayê re li hev kiriye. Ev tiştekî nû ye ji we re dibêjim. Cara yekê me ji we re dibêjim. Ji ber vê yekê anha Amerîka jî İsraîl jî di projeyên xwe yê di Îranê re meşgûlin. Derdê wan ê ku Kurdan biparêzin, Rojava biparêzin, derdê wan ê ku van mağduriyeta Kurdan têk bibin tune ye. Ew meşgûlin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî aynî senaryoya ku li Rojava anîne serê me ew li wê derê bînin serê me. Xweserî, cudabûnekî, avakirina Rojhilatê Kurdistanê anha çê nabe. Îranekê yekgirtû wê çê bibe, ev jî yek ji wan xeteriyan e hevanda. Vê çawa ji we re bêjim? Ha, tiştekî dijî heye, anha li derdora Urmiye, ev hêzê de tir xeter e, li derdora Urmiye, jê re dibêjin Azerbaycana Başûr, milletê Azerî û Tirk anha rabûne ketine nava meş û mîtîngan ji bo çi? Ji bo piştgirî bidin rejîma îro ya Îranê. Li hember serhildana Kurdan dixwazin serhildanekî alternatîv ji bo destekirina rejîmê derbixin pêş. Vaya pir xeter e pêşî li şerekî navxweyî ve dike. Dewleta Tirkiye pêş de amade kiribû. Dewleta Tirkiye zanîbû ku li Rojhilatê Kurdistanê însan serî hildidin, çapemeniyan me, milletê me wê bala xwe bide ser wê derê, rabû li Helebê problem derxist. Em çi dikin hevano? Em ê ji virûpê ve giraniyekî pir mezin bidin ser Rojhilatê Kurdistanê. Rica min ji we ew e. Hûn jî werin. Em bi hevra dengê xwe bilind bikin. Em bi hevra dengê xwe bigînin temamê milletê me, heta dawî li Bakurê Kurdistanê jî bila piştgirî bidin milletê me Rojhilatê Kurdistanê ji bo avakirina Kurdistaneke Rojhilat, ji bo avakirina Kurdistaneke Rojava binêrin. Pir Kurdistanê me bila çê bibin. Başûr heye, Rojhilat heye, Rojava heye. Li Rojava em serxwebûnê bixwazin, em îsrar bikin. Em weke millet zextê bidin ser partiyên xwe ê li wê derê hikimdarin. Em bibêjin em biryar didin. Em milletin, em serxwebûna xwe dixwazin. Hûn weke rêveber serxwebûnê dixwazin, naxwazin. Em milletin ya, em dixwazin. Madem hûn sibê hetayê verê dibêjin demokrasî, yek ji pîvanên esasî, sütûna esasî ya demokrasiyê referandum e. Pîvana esasiyê ya demokrasiyê. Ji millet bipirse, hûn çi dixwazin? Em xwe bavêjin ber lingê çeteyan û em Sûriyeyekê yekgirtî bixwazin? Yan Sûriye bila ê çeteyan be, Rojava bila serbixwe be. Milletê Ereb ê seküler ê ku biratiya Kurdan qebûl dikin ser serê me, ser çavê me ciyê wan heye. Bila werin welatê me. Bila werin îltija bikin, bila werin mal û milk bikirin, qet ne mesele ye. We goterê em deriyê xwe vedikin ji wan re, ne mesele ye. Rojhilatê Kurdistanê jî bi aynî ew e. Dixwaze xweser be, dixwaze serbixwe be.
li İraneke demokratik ku tê de Kurd jî perçekî nizam çibin veya bikêrî Kurdan nayê. Amir Keremî hûn nas dikin hevan no Amir Keremî. Ez ana fotoğrafı bînim ser ekranê. Amir Keremî tiştekî dibêje. Ev Amir Keremî. Ez vîya nişanê ve bidim hevan no. Awsa. Ez hema vîya zû zû jara bixwînim. Hevserokê Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê Pejakê Amîr Keremî diyar kir ku Komara İslamî ya Îranê bi rengekî fiîlî hilweşiyaye. Tiştî ku îro Komara İslamî ya Îranê li ser piyan digire tundî û zext e. Keremî anî ziman ku çarçoveya siyasî ya hevpar ya ku Partiyên Kurdistanî li Îranê diyar kirine ji ber pêwîstiyan derketiye holê. Keremî destnîşan kir wan vê carê rêbazeke cuda ceribandiye, me zemînekî diyalogê nêzîkbûnê ava kir. Wekî din vê pêwîst e di siyaseta Kurd de ev hevokekî pir mîhîm e binêrin. Di siyaseta Kurd de dev ji pêşbaziya hegemonîk berdin. Yani ez weke partî di ser vê partiye re me, ez di ser vê partiye re me divê dev jê berdin. Cara yekem e li Rojhilatê Kurdistanê partiyên me zemîneke diyalogê ava kirine, nêzîkbûnekî ava kirine, yeketiyekî ava kirine. Platformeke ku bikaribe biryaran bigire platform ava biye. Yani divê pêwîst e di siyaseta Kurd de li Rojhilatê Kurdistanê dev ji pêşbaziya hegemonîk berdin. Divê tu hêz xwe li ser yên din ferz neke, Kurd xwedî wê hêzê ne ku pirsgirêkê xwe bînin rojevê û çareser bikin. Baya tiştekî pir mîhîm e. Ez dibêjim mala te ava. Kerîmî anî ziman ku pejak li gelek Herêmê Kurdistanê ê Îranê çalak e. Li hember nêrîna ku pejak tenê weke rêxistineke çekdar e, nerazîbû nîşan daye. Na arkadaş dibe. Em tenê hêzeke çekdar nenan. Em hêzeke siyasî ne. Ji hêzeke çekdarî bêtir em xeweke hêzeke rêxistinkirinna siyasî dibînin. Tekoşîna çekdarî ji bo me ne rêbaza çareseriyê ye. Malzeme ye. Çek amûreke xweparastinê ye. Civak xwedî mafê rewan e ku xwe biparêzin. Tenê malzemeye destê me da. Ama dibe em hêzeke siyasî ne. Da zanîn ku ew bi aktorê navnetewî re binêrin. Pejak bi aktorê navnetewî re. Bi Amerîka re di nava têkilî de ye. Lê Amerîka çareseriyekê li ser bingeha destwerdana derve divê em qebûl nakin. Em qebûl nakin ku Amerîka müdaxeleyê Îranê bike. Em dixwazin İran bi hêz û quweta cewherî hilweşe. Ev rejîm. Em li dijî dîktatoriya dewletê ne. Lê baweriya me tune ye ku hêzekê ji derve were me rizgar bike. We goterê Keremî diyar kir ku hevkariyeke eşkere bi İsraîlê re tune ye. Lê xetera avakirina rejîmeke otorîter ya nû bi rêya Reza Pehlewî heye. Yani anha dibe hevkariyekî me bi İsraîlê re em tekiliyekî pir eşkere tune ye. Ama dibe em ditirsin ku İran û Amerîka rejîmeke nû ya otorîter bîne li Îranê bicihî bike bi rêya Reza Pehlewî. Gel dîktatoriyeke nû naxwaze. Keremî destnîşan kir ku armanca pejakê ne cudaxwazî ye. Berovajî vêyekê Îraneke demokratîk û nenavendî dixwaze. Yani çîroka me ya li Rojavayê Kurdistanê li Rojhilat dixwaze aviya da ez hinekî ew dibim ha. Qelbê min lê dide yani. Yani herhalde êdî ji me re lazim e ku li Urmiyê li wan deran helebeke nû çêbibe heta ku em bigêjin wê qenaetê ku van însanana me naxwazin. Yani bernameyeke me ya bi navê Komara Demokratîk ya Îranê heye. Ev pergaleke li ser esasê xwarêveberiya gel e. Gel bi xwe xwarêve bibe. Keremî anî ziman ku krîza li Îranê ne tenê bi rejîma hêyî re sînordar e, armanca xetimîna modela netewdewlet an navendî 100 salî ye. Xetera herî mezin ew e ku pêvajo vê guheriye otorîterîzmeke nû. Yani
دبی آنها تهلیکی لپیشیا me ewe ku em vê rejimê hilweşînin rejima ku were ser hukm jî bibe otorîteyekê otorîterizmeke nû yani ev pêvajo veguhere otorîterizmeke nû yani dîktatûriyekê nû çê bibe wê demê maneya keda me namîne rast dibêje tenê garantiya li dijî vê yekê demokrasî ye wextê ku em rejimeke totalîter dîktatoriyal hildiweşînin dermanê wê çi ye demokrasî hebe, yeketiya Kurdan hebe, yeketiya rêxistinên siyasî hebe lê li ser bingeha civakî. Yani civak navenda vê meselê de be. Heban nû anha nû çên deqeya dawî dinêrim ez zanim deqekî. Ha, min çi ji were digot? Em hinekî bibin yek di vê naberê de hûn bibin abone em vê kanalê hinek mezin bikin. Heqeten pêdiviya miletê me Rojhilatê Kurdistanê pê heye. Hûn zanin ji ber meseleyên îdeolojîk sazî û dezgehên me veya çi ye? Erê me bas kir me got partiyên Tirkên Azerî û Tirkên Tirk mirovên dewlet baxçelî ne. Tamam? Li Îranê, li Azerbaycanê, li Azerbaycana başûr jê re dibêjin. Derdora Urmiye yani ew Îrana Bakur jê re dibêjin Azerbaycan. Li vê derê serxelêtî jî nîşan daye. Li vê derê li hember Kurdan ji bo parastina rejîma Îranê nava çalakiyan dane. Ez çi bêjim bo wekî din. Yani hevalê me dibêjim bas bike. Tiştek ku min dixwast ez bas bikim hevanno. Yani hûn eger werin em piştgirî bidin hevû di bi rêya vê kanalê hevalê me rojnameger jî spor jî tên tevlî bin. Eger me bikariba hinek zêdetir şîrove bikira piştgirî quwet bida milletê xwe pir baş dibû. Min çi digot saziyên me televizyonên me ji ber meseleyên îdeolojîk ji ber meseleyên tekîliya bi Îranê re hasasiyetên Îranê vir da wê da pir rastiyan eşkere nakin. Ji were bêjim ême hasasiyeta me tenê qîmetên milletê Kurd e. Tu xema me nine hasasiyetên Îranê û rejîma Îranê û ê dewleta Tirkiye û Baxçelî serê Baxçelî di tuwaletê dixim ê Tayyip Erdogan jî bixim tuwaleta wî ê wî jî bixim a wî qet ne meselê ye. Ême hasasiyetê me û dewleta Tirkiye û pêvajo mêvajo tune hasasiyeta me heye tune qîmet û nirxên milletê Kurd e. Serxwebûna milletê Kurd e, azadiya milletê Kurd e. Ew çeteyên li Tehranê, Îranê ew rûtiştirê wan û rûtiştirên Şamê hemmiya komkî û bavê jî sergo. Qet nexeme ji bo me ji ber vê têkoşîna me li dijî dewletên dagirker e. Yani ez vegeriya me mantıqa salên nodî ya têkoşîna Kurd. Îro ew roj e ku em vegerin salê nodî zihniyeta me ya têkoşînê li gorî salên nodî be heta netewî hêzên dagirker kîne dibe em ji nû ve dayîne ser masê û têkoşîna xwe li gorî wî bimeşînin. Ha ême endamên çapemeniyê ji destê me têkoşînekî pir mezin nayê ama bi rêya çapemeniyê rastî çi ne em dikarin eşkere bikin ji milletê xwe re bibêjin. Ew e. Yani ev demekî ye dixwazim xwe bigînim Robîn Reşvan eger me godarî dike mala te ava ez telefona wî tune ya. Çünkü min dixwast hinek şîrove bike rewşa dawî ez em pê hesiyan du hêvarê Amerîka xwe amade dike îşev sibê du sibê êrişî Îranê bike bi tevê İsraîlê. Hevanno eger tiştekî hebe ji were bêjim aniha û nahêlin ki em nûçe temaşe bikin û nahêlin hevanno. Hûn nahêlin ez biçim ji were nûçe bînim ya. Hûn tenê temaşe dikin û nabêjin ez jî vî camerê re çend nûçeya bişînim em xebera jê re bişînin bila ji me re bixwîne. Medyaya Ereban bawekî sîstematîk Sûriyeyan li dijî hev sor dike. İlham Ehmed dibêje ama bi rêzdar İlham Ehmed ez fehm dikim çê dibêje Sûriyeyan li dijî hev sor nake bi rêz İlham Ehmed. Medyaya Ereban li hember Kurdan sor dike. Mesela
Rêzdar İlham Ahmed Kurdan û Ereban weke Sûriyeyan nîşan dide. Êdî Sûriye çû ji bîr bikin Rojavayê Kurdistanê maye di destê me de. Heqeten yanî. Binêrin anha ez were daxuyaniyê İlham Ahmed bixwînim hevan na. Deqekî. Mesela hevseroka dairên tekilîn derve rêveberiya Xweser İlham Ahmed ra gihand ku binpêkirine lê Şêx Mexsûdê sûçên şerin tamam li ser hesabê xwe X'ê li ser binpêkirinên taxên Kurdan ya Helebê peyamekî belav kiriye. Çi dibêje? Revandina ciwanan, kuştina wan, dizî, talankirina milkên sivîlan, şewitandina termên şervanan ê sivîlan digihêjin asta sûçên şer. Sûçê şer be çi? Sûçê şer nebe çi ya? Yani ew çi fehm dikin ji sûç, şer, edalet? Yani şerê li hember Kurdan dikin sûçê şer nebe temam e yani. Ya ez fehm nakim sûçê şer e. Bang li rêxistinê navdewletî kir. Rêxistinê mafê mirovan kir. Bi taybetî rêxistina Afiya Navnetewî Amnesty International kir bi lez bikevin nava hewldanan. Wekî din bang li welatan kir ku piştgiriya darayî didin kanalê medyayî yên Ereban da ku di siyaseta xwe ya di derbarê dosya Sûriyê de dubare difikirin. Yani ew welatên Ewropayê ku piştgirî didin van saziyên kanalê medyayî yên Ereb ku piştgirî dane vê komkujiyê. Dibêjin ev kanal bawekî sîstematîk Sûriyeyan li dijî hev sor dikin, bi zimanekî tund banga kuştina PKK'yên din dikin, ev yek krîza navxweyî kûrtir dike. Banga lêkolîneke lezgîn li ser wan raporê medyayî kir ku rastiyên di derbarê pirsa PKK'yan de berovajî dikin, agahiyên çewt belav dikin. Dike yani. Dike. Qet ne mesele yani. Dibe agahiyên dibe ew ê te jî hebin. Ragihandina me tune be a xelkî wisa ye. Erê wellah wisa ye. Yani ez bi xwe nizanim yani. Hevano ez vê nûçeya deqeya da wî ji were bixwînim. Deqekî. Aniha li bendava Tişrînê Dêr Hefirê. Dêr Hefir min nîşanê weda ku dirê? Tamam. Deqekî ez vîya bînim ser ekranê. Ewsa em bihêlin. Li gundewarê parêzgeha Helebê hevano. Tevgerên eskerî hene di asta herî bilind de didomin derdora Dêr Hefirê. Artêşa Sûriye ra gihand ku ew ê bersiveke tund bidin tevgera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê. Qesedê jî ra gihand ku komên girêdayî Şamê bi dronan herêmê didin ber topan, hem jî dronên kamîkaze. Daireya operasyonan ya Artêşa Ereban ya Sûriye di daxuyaniyekê de diyar kir ku Qesedê hêzên zêde dişîne herêmê meskene. Hêzên zêde dişîne Dêr Hefirê, gundewarê Rojhilatê Helebê. Ya werin li vî afat û tofanê binêrin ya. Artêşa Ereban tu lêborî nexwestiye ji ber Helebê, hatiye Qesedê tehdît dike dibêje te hêzên zêde şandine herêmê meskene û Dêr Hefirê. Li gorî Ajansa Fermiya Nûçiyan Sanay a Sûriyeyê rayedarên artêşê îdia dikin ku di nava wan komên Qesedê ên sewqê herêmê hatine kirin de gerîlayên PKK hene. Eskerên berê yê artêşa rejîma Şamê hene. Wisa îdia dikin. Ez ji were tiştek bêjim evano. Û fikra min zanîn ji xwe.
ku fikra zanin. Yani li Suriye, li Herebê, li Şamê çi çete li cîhanê nemane hatine wê derê kom kirine, însanan serjê dikin, însanan dikujin, hatine dibêje gerîlayê PKK li wê derê ne. Gere mirov bibêje gerîlayê PKK jî li wê derê ne. Gerîlayê Bakurê Kurdistanê bi milyonan aniha amade ne dixwazin werin şer jî bikin. Ez pê hesiya me jî. Ji Bakurê Kurdistanê bi sedan genç ketine nava hereketê dixwazin biçin rojava şer bikin. Aniha ji her du aliyan ve hevanno binêrin îşev şevekî pir dijwar e. Ji her du aliyan ve amadekariya şer tê kirin. Hem aliyê Şamê hem aliyê Rojava li Dêr Hefrê. Ez wî bînim serê ekranê. Alvêderê. Alvêderê amadekariya şer tê kirin. İşev em ê bernameyekê taybet çê bikin ka em binêrin wê çawa be. Yani tişta ku mirovan değişîne hevanno tabii ki iftira dikin. Mesela dibêjin gerilayên PKK li wê derê ne tamam. PKK xwe pesih kiriye. Gerîla li wê derê hebe çi tune be çi. Yani çi îşê te heye ya tu artêşa Şamê tu çeteyî ya. Tu çi zanî gerîla çi ye tu çi zanî PKK çi ye ya. PKK hebe çi tune be çi ştara çi ya. Tu pêşî here xwedî li wan çeteyên xwe ê hov bigire ji kudra cîhanê hatine em nizanin ya. Çi xwasa hakikaten ya bêperwatî dewleta Tirkiye siyaseta xwe ja fêrî wan jî kiriye. Devleta Tirkiye siyaseta xwe fêrî wan kiriye ya. PKK kriminalize dikin ya. Dibêjin gerîlayê PKK li wê derê. Ya gerîlayê PKK bila li wê derê be bila parazvanê Rojava be. PKK bila derkeve bibêje arkadaş ez li wê derê me ez li hember Daişê tê dikoşim ez li keleka Amerîkîya me. Ez bi Amerîkîya re hêzê koalîsyonê re li hember Daişê tê dikoşim. Sebebê hebûna min tunekirina çeteyan e. Ez divê çeteyan tune bikim. Gere derkeve bibêje. Ya işê te tune tu xweşî tu bêje tuneme. Ez amadekirî nakim. Bi Xwedê bi sê telaqê jin berdanê dibe ez nehatime Têr Hefrê. Dev ji van sondan berdin ya. Hakikaten berdin ya. Rayedarên eskerî yên Şamê ew qas xwerebûne ser xwe re çûne ya. Üf em ketin çi halê ya. Ev pêngava Qesedê wekî pêngaveke metirsîdar bi nav dike. Te qez dike ku ew ê bawekî her tund bersiva her liv û tevgerekî Qesedê bidin. Piştîvan pêşketinan Artêşa Ereban ya Sûriyê alavên eskerî yekîne şandine xetên pêş ê Dêr Hefrê. Dêr Hefrê aniha cîwin dibînin. Hem hêzên Qesedê hem hêzên hikûmetê li wê derê ne. Alvêderê. Li gorî Sûriye hûn zanin ku derê cih digire? Aj were bêjim. Alvêderê. Armanca wan ev e vê derê heta Firatê ji Qesedê bigirin. Heta Firatê, heta Reqayê. Avêderê. Avaya Ûsa ye. Armanc ev e. Yani acayip rewş e ez di vê naberê de navenda ragihandinê ya Qesedê bi daxuyaniyekê bersiv da û te qez kir ku rîska pevçûnan ve guheriya êrişên fîzîkî Qesedê dibêje li derdora bendava Tîşrinê ya xwedî giringiyeke stratejîk tevgera dronên kamîkaze dronên xwekuş ê komê girêdayê hikûmeta Şamê zêde bîye. Hêzên me daxuyaniyên xapînok ên Wezareta Parastinê hikûmeta Şamê yên derdora rewşa qadê dibê dişopînin. Em piştrast dikin li van hereman tu tevger kombûneke eskerî ya hêzên me tune ye. Çima tune ye? Ez fehm nakim çima tune ye. Çima tu hesab didî wan tu dibêjî tune ye ya. Ya Qesedê dibêje em piştrast dikin ku li van hereman tu tevger yan jî tu kombûneke me ya eskerî li van deran tune ye. Em teqez dikin ku hemû îdayên têne belavkirin bê bingehên nerast in. Berova jî vê yekê
tevgera hey ya li qadê bi giranî a komên girêdayê hikûmeta Şamê ye. Tabii ki ew tên yani. Ew tên ama tu tunî, tu dibê ez tune me. Tu ku ye, nizam tu ku yî. Yani mesela ji Qesedê re bibêjin em pê hesyane ku hêzê te li Şamê hene. Na, em pê hesyane ku hêzên te ji li Qamişlo hene. Wê çawa be? Qesedê derkeve bêje na bi Xwedê bi sê telaqê ji berdanê tu hêzekî min li Qamişlo tune. Ew ê bibêje na li Dêrê Zorê heye. No wele li Dêra Zorê jî tune. Em nizam ez fehm nakim ya. Dêr hefer dibin kontrola Qesedê de ye. Di hêzê xwe şandiye wê derê. Di 10 wesayît şandiye. Ya bême 1000 wesayît şandiye tu werî ez ê li te xim. Acayip ya ez ne eskerim ha. Ez ne eskerim hevan da. Bi Xwedê ez fehm nakim. Ez min emrê xwe da ne sîleh girtiye destê xwe, ne ez ketime Heziralê û ne min emrê xwe da eskerî kiriye. Ne ji tirkara eskerî nekiriye. Min ji tu milletekî re eskerî nekiriye. Ez anti-militarîstim. Ez fehm nakim ji şer û pevçûnê û ji sîlehê lê ji mantiq fehm dikim. Rasyonalîzm çi ye ez fehm dikim jê. Vê derê de mantiq tune ye. Mantiqê min ev hefteyekê sekîn ye. Yani mümkün ne nagire. Tu kirinekî me li Helebê ev hefteyekê Helebê heta îro ne siyaseta me ne çapemeniya me hele çapemeniya me mantiq tune ye. Yani sekîn ye. Artêşa me mejiyê min nagire. Na wallahi billahi. Divê dubarekirina van îdiayan ji aliyê Wezareta Parastina Şamê ve hewldana zêdekirina aloziyê afirandina hincetan ji bo êrişan. Erê günaydın, roj baş. Mêrik dixwaze te tune bike ji te re dibe gerîlayê PKK cem te ye. Vaya çi ye? Mesela çima tî tune hatiye ji te re dibêje gerîlayên PKK wê derê ne. Tu ay zanî mêrik ji te re dibêje te av li ser min şêlû kir. Gur ji berxê re dibe te av li ser min şêlû kir. Tu zanî dixwaze te bixwe? Ya tu jî bitirsîne. Tu bêje erê hêza min heye li wê derê. De tu mêrî were. Ya jî tu ji qîza bavê xwe were. Nake yani. Em aliyên li pişt van îdiayan welhesil ez nexwînim hevan no. Ez ji were nûçeyên deqeya dawî bînim. Hûn eger hûn westiya bin ji min re bêjin em navber bidin em herin hinek bîna xwe vekin em paşê werin nûçeyên nû em ji were pêşkêş bikin. Ew jî dibe. Ez aniha nûçeyên nû digerim. Mesûd Barzanî di derbarê kampanyayên li dijî Hemwelatiyên Erebeyên Sûriyê ên li Herêma Kurdistanê de daxuyaniyekê bilav kir. Ev dikare bibe xeteriyekê mezin hevano. Li Başûrê Kurdistanê eger li dijî Ereban kampanyayekê hatibe destpêkirin, mirov wana ji kar derbixe û lînç bike, ev ez ne tarafdarim. Ev xeterî ye. Merov alîgirên rejîma Sûriyê weke sûcdar dikare bigire bixebin çawa ji ber ku alîgiriya wan sûç e çünkü têda şîddet heye. Tu wextê piştgirî bidî çeteyên li Helebê tê wê manê ku tu jî dikarî mîna wan bikî. Yani evaya têda şîddet heye. Yani eleqayê fikr û raman tune ye. Yani terorîzmê erê dikî û tu alîgirî. Mesûd Barzanî diyar kir ku ev tevgera derxistina kariya Ereban li dijî nirxên gelê Kurdistanê ye. Siyaseta fermî ya saziyên heremî divê wisa tev nagerin. Rûdanên çend rojên dayî ew bûyerên çend rojên borî yên li bajarê Helebê behsa wan meseleyan kir. Mixabin li hinek dezgehên medyaya civakî, navendên din li dijî Hemwelatiyên Erebiyên Sûriyê yên li Herêma Kurdistanê kampanyayekî hatiye destpêkirin. Yani Barzanî xwedî li wan Ereban derket. Yani divê hemiye nexin eynî sepetê. Bi tu awayî bi prensîb û nirxên gelê Kurdistanê re neguncawin.
li dijî siyaseta giştî ya dezgehên Herêma Kurdistanê ne ev mantık dibe em rast nabînin. Yani di rastiyê de nabe ku mirov berpirsyariya sûçên hinek kesan bixin stûyê kesên din ên bêguneh ku tu eleqa wan bi van sûçan re tuneye. Divê rêz li wan penaberan weregirtin, hemwelatiyên Ereb ên Sûriyê weregirtin, xwe spartine Herêma Kurdistanê. Rast dibêje. Na rast e. Yani ne mantık ye, ne insaniye. Mirov her kesî bike hedef. Wê demê dibe linç. Kültûra lincê dibe li cem tune be. Hevan da ez zanim dirêj bû. Ez rîcayekî bikim ji we. Mehmet çiftçî mala te ava gelek spas dikim. Ez ji we rîca dikim bibin abone. Em vê kanalê hinekî mezin bikin. Em dengê xwe bînin dostên me, hevalên me ê Rojhilatê Kurdistanê. Pir li me temaşe dikin. Pir li me temaşe dikin. Ez zanim. Ez xatir ji we dixwazim saetên pêş me de belkî saet di 21 de belkî 5 da zûtir ez ê bernameyekê ji we re çê bikim. Ez binêrim şîroveger hebin tune bin. Em ê bültenekî têr û tujî ji we re çê bikim. Ka nûçeyên deqeya dawî ji vê derê bi telefonî ji min re tên ya. Amedekarî ji her du aliyan ve heye dibe aniha dibe Diyarbiyek û Çetewê êriş bikin. Yê me jî mecbûrî wê bersev bidin. Ev yek wê bibe sedema şerekî û şerekî dest pê dike bi kerî dewleta Tirkiyeyê hevan. Pir baş e ez hevalê me herêmê re heqet pir spasdarim. Yani hevalê me herêmê nebin ajansê me nûçe belav nakin. Ez dikevim ajansê me ez dîn dibim. Tu agahî tunene. Agahî tunene. Tiştê fermî dibêjin. Her li falan derê mîting heye. Navçeyekî piçûkî Avrupayê ha. Tu kesekî navê wê navçeyê nebîstiye li falan derê dibe 10 kes hatine cem hev. Ya wexta wî ye. Yani nûçeyên direkt ji herêmê. Li Helebê me wisa kir. Her hebin mala we ava gelek spas dikim. Dem